Temaşevanên birêz li ser vê mijarê em ê bêhtir rawestin me mêvandariya mamosta Nafi Beyro endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji Elmanya tevlî bultena me dibe kiriye. Mamosta Nafi dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de em dixwazin bizanibin ev rêxistina ciwanên şoreşger çi rêxistineke ser bi kîjan aliyê ve ye çi ecindeyan li Rojavayê Kurdistanê cîbicî dike? Êvar baş. Êvar baş. Derbarê pirsyara te bi kurtî bersiv ev e. Ciwanên şoreşger an ku dibêjî beşeke hatiye damezrandin li ser destê PKK, serkirdeyên PYD û PYD û PKK her me her yek partî ye yanî. Ango bi zelaltir jî eger em bersivê din ev ciwanên şoreşger wextê ku hatin damezrandin ê ku berpirsyarê roj Qesedê îro ê ku kadirê herî xuyayî di nav PYD de di nav Qesede de li Rojavayê Kurdistanê Mezlûm Ebdê ew berpirsyar ku ber damezrandina wan de. Îro roj heger hinek dixwazin li ser bidin alîkî û bidin xuyanîkirin ku ev karê ku ev ciwanên şoreşger dikin Ji derveyî siyaset û mijarên PKK ne PYD ne bi rastî eva dixwazin cudabûnekê bixin vê mesela henekê de. Her karekî ku ev ciwanên şoreşger dikin bi îaz û bi plan ji we re hatiye rismandin. Bersiv bi kurtayî ev e. Yanî Mamosta Nafe li gorî axaftina te tê diyarkirin ku Ev rêxistina ciwanên şoreşger her bi destê Qesedê hatiye damezrandin. Bêguman, bêguman ne tenê wilo. Yanî berî ku bike postê nû yê Mezlûm Ebdê ku bikeve cihê xwe yê nû de vî karî bişopênî beriya hingî ji wan kesê berpirsyar bû di hundirê ciwanên şoreşger de yanî û ev xwe jî vê çîroka hinakê yanî ji xwe dûr nakin yanî jê şerm nakin wextê ku vê gotinê dibêjin xwe beşek in û beşek ku naxwazin karê rast û rast bikin an ku bi mubaşer destê xwe bêxin karekî de van ciwan şerger şoreşger deh didin ku van kara bi cî bikin yanî hema her dibin îaz û kontrola wan de ne. Baş e karê wan çi ye? Yanî erkê wan çi ye? Çi ecindeyekê li Rojavayê Kurdistanê cîbicî dikin? Zanî wextê ku em car car ne tê ser ziman û dibêjin PKK an PYD ango partiyeke mafyewî ye ango vê gotinê jî çi tê ango ev partiya PKK şêweyê mafya dişopênê di karê xwe de eger em dizanin ino mafya wextê ku hatiye damezrandin ji aliyê grûpekê ew grûpê he nêzîkî hevdû bûn merem û mebesta wan nake revandin û girtina kesên xudan şan ango xuyayî an maldar û derbarî vê yekê hinekî hemberî hevdana wînakê pera û pera bistînin. Eyn PKK jî vî şêweyê hinekî dişopînê. Cudayî vê yekê jî PKK wextê ku van piçûkan direvînê wan dişiyênê cihê taybetê perwerdekirinê çi li bin çavdêriya pasdarên Îranê de yan rejîma Beşar de şiştina mêjî ji wan re çê dike. Merem û mebest ji wa ye ku ev kesê hinekê di pêşerojê de bimînin anku Tenê di bin xizmeta vê partî û berjewendiyê wê nake de. Ji ber vê yekê gelek cara wextê ku tê bikirin bê partiya PKK partiyek mafyewî ye. Wekû me got me best ji revandina wan wan bikişîn wan nêzîkî xwe bike û siyaseta xwe bişîn pêşerojê de ji ber ku ew kesê ku ji vê emrê henakê de perwerde dibin tiştekî ji yanî hêj netek hiştîne hêj di jiyekî piçûk de ne qabilin ku Zû fêrî vê siyaseta henakê bin. Ji ber ku karê ku beriya niha kirî melel bi wan re çêbû. Yanî heger tê bîra me di salê destpêkê salê nota de destpêka ku PKK daxilî Sûrî bû di nav tilabê zangoya û peymangehan de ev şêweyê henakê kir. Yanî gelek bi sed û bi hezara xortên Kurdistana Sûriya ji va zangoya kişandin û berê we dana şerê navbera wan û Tirkiye de û hatin kuştin li ser çiya. Kesên ji wa wa xorta heger man û jiyana xwe ji dest nedan û şehîd neketin jî vê dawiyê bi destê wan hatin kuştin çiku esasê rêkirina wan e ki li ser hestê netewî bû. Ew perwerde kiribûn ala esas ino tedî bi mesela hisê wetenî û hestê netewî di wê demê de û Kurdistan yek parçeya û serxwebûna Kurdistanê ev xortê henakê kişandin ji zangoya û berê we dan çiya. Taban feydekekî tir nisin astê Kurdistana Sûriya tenê feyde ji rewşa ku Kurdistana Başûr jî tê de derbas dibû hêj Kurdistan nehatibû ser lingê xwe an ku hêj sax nebûbû ji wa emeliyatê qesfa kîmyayî û emeliyatê enfal û. û tiştê ku rejîma berê ya Be'es ya Saddam bi serê Kurdistanê kirî gelek ji xortê Kurdistanî seba hestê netewî jî tevlî rêzên wan bûn bes vê dawiyê beşê herî mezin ji wan vegereyan çû gihan gihan merem û mebesta wan dizanîn çi ji wan dixwazin. Baş e. Mamosta Nafe, madam ewha ye. Yanî mebest û armanca îmzekirina Mazlûm Kobanê ji rêkeftinekê bi Netewên Yekgirtî bi Virginia Gamba sala 2019 an mebest û armanc ji vê rêkeftinê çi bû? Ku heta piştî wê jî yanî piştî wê jî dîsa zarok tê hatin revandin û heta roja îro jî yanî di vê dema dawiyê de 10 11 zarok hatine revandin û çarenivîsa wan nediyar e. Bersiva vê pirsyara te ji du aliya ve tê. Yek jî Mazlûm Abdê nikare bêjê hêzên nêvdewletî ê xudanê barê xistinên ku guhdanên mafê zarok û piçûk û di şeran de beşdariyê dikin, nikare ji wan re bêjê em ji ber ku gelekî şikayeta we hatibû kirin, gelek Rêxistinên nêvdewletî di hundirê Kurdistana Sûriyê de bi çavê xwe dîtin ku PYD û pkk çi bi serê van zarokan dikin. Ji ber wilo neçar bû ev himze kir ji alîkî ve û ji aliyê dî ve jî bidê xuyanîkirin û nûek şirîyetek nêvdewletî ji me re heye diva ku meselen li welatekî wekû Swîsra li bajarekî mezin wekû Cinêv û wekû Cinêv û bi nûnera Dewletên Yekgirtû re û vê vê meselaneke em zek tê wilo ku diayeteke ji xwe re çêkirin in wela nûek ji rewayiyê didin me. Ema di warê emelî de yekcar ev karê henekê nehatiye rewastandin ji ber ku PKK li ser vî esasî hatiye avakirin. Yanî şêweyê ku şopandî beriyan hat salê nota de wekû em dizanin salê nota de heta 98 Vekirina medresa li Kurdistana Tirkiye qedexe kirin. Her bajarê ku Kurd tê de medarisê we hemû sekin li êrîşî wat kirin û mamosteyê wana ke dixistin bin gefa de ji ber lo medaris hemû hatin sekinandin. Li Kurdistana Sûriye îro roj wextê ku medaris hat di bin felsefeke muheddede dihêlin ev zarokê her medresê wa ew beşek ji perwerdeyê ji aliyê dîtir ve heger ê ku bixwazin vê cewî tevlî meselê sîlah wan bikin wan dikişînin cihê taybetê perwerdekirinê. Yanî her du şêweya birêve dibin û hemû jî avaya li ser rûxandina bengeha civaka Kurdî ango mala Kurdî. Em bînin yanî di sloganên wan de bê çilo mafê jinê û û gereke jin û mêr wekû hevdû bin û gundê taybet jinê re vekirina û ya jinê bi ser ya yanî malbat herifandine ji alî tir ve jî şêweyek. Divê çi were kirin? Çareserî çi ye? Çareserî serî di vê mesela henekê de divê ev rêxistinên taybetê ku guhdanên va mesela ve dikin anku ehzabên siyasî li dijî va kiryar dirabin divê li ser astê nevdewletî ev kiryarê henekê werin belavkirin. Her kes bizanibê ev rêxistina henekê rêxistineke mafewîye bi karê xwe, mafewîye bi karê xwe. Yanî çawa dewletên xudan hêz şerê mafya nêvdewletî dikin, gereke şerê van jî were kirin çunku ew jî kerê mafya dikin lê bi şêweyekî dîtir yanî. Eşkere gereke ev kiryarê henekê li ser astê nêvdewletî werin Baş e. Mamosta Nafe, wek em zanin ku ji dema ku danûstandin dest pê kirine, ene kesê wekû şert û mercek li ser PYD yan jî PYNKê daniye ku leşkeriya neçar nehêlibe. Di nerîna te de ev merc wê were cîbicîkirin û heta kengî rewş wê heta wê wiha berdewam be û ev leşkeriya neçar wê berdewam be li Rojavayê Kurdistanê? Rast e ji aliyê Encûmena Niştîvanê Kurdî ev mercek û şertek ne bes bawer neke bi çi şêweyî pkk li ber van merca were yanî. Daxwaz gelek daxwazên dîtir dî wekû rêj bo ev danûstandin encam bidin ji wan hatin xwestin bes yek xal jî bi cî neyne û bi cî nayînin jî yanî û bi rastî em wê dizanin heger hêzeke xwertir ji PKK nebe ku wan neçar bike ev danûstandinê henekê bikin encamekê nemumkin e PKK bawerî ji ber ku bi danûstandinê tinîne. Parteke partiyeke vî şêweyê henekê rojekî nefikiriye û hinekî dîtir jî bi xwe re bibe şirîk. Nexasme îro jî Di rewşekê de ne kesên dagirkerê Kurdistanê piştevanên wan e. Yanî îro roj ew herêmî pişta wan xurtir e ji projeya netewî ya Kurdî. Ew kesê ku bi projeya netewî dibankin mewqifê wan nekî zîîftir e. Kesên dewletên dagirkerê Kurdistanê û îstixbaratê herêmî hemû jî piştevanê pkk û pkk in derbarî vê meseleyê yan. Gelek spas ji bo Mamosta Nafe Beyro endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji Almanya tu li gel me bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.